Duwemîn kerwanên alîkariyên mirovî ne ku ji herêmên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê derbasî herêmên Bakur û Rojavayê Sûriyê dibin, deverên wêrankirî ji erdhejê. Ev kerwanê duwemîn mezintirîn kerwan e, bêtirî 100 kemyonê alîkariyên mirovî ne ku ji aliyê êlên herêma Firatê, Dêra Zorê, Bûkemalê, herêma Cezîrê, herêma Reqayê ku dan hev û ji bo herêmên wêrankirî yên Bakur û Rojavayê Sûriyê hatine şandin. Li gorî rêvebirên ji gorî şêxê eşîrên wê herêmê ku bi alîkariyan re hatine dibêjin ku ew bi gelekî hêsan herêmên rêveberiyê xweser derbas kirin. Niha rê dane ku ji herêmên rêveberiyê ber bi herêmên din ve biçin û ew hêvî dikin li wê de jî rêdan bê dan da ku bigihêjin deverên wêrankirî. Zana Umer, Dengê Emerîka, Dergehê Ewnid Dadat, Minbic.